Welatiyên Herêma Kurdistanê çaverê wê yekê dikir ku hikûmeta navendî û Herêma Kurdistanê bigihine rêkeftinekê da ku jiyana wan ya çendîn salan e tê de berev başbûnê biçît. Belam di biryareka neçaverêkirî de ji aliyê Banka Navendî ya Iraqê ji bo berzkirina bihayê dolarî beramber diravê Iraqî ev biryare bûye dilgiranî bo texa hejaran. Ku bi tenê texa hejaran ku dahatê wan bi diravê Iraqî ye û her du mehan carekê tête dabeşkirin, zerarmendî herî mezin ê evê biryarê bûyne. Li sinûrê qeza Amêdiyê ji taybe li nahiya Şêladizê dukandar wê yekê dene diyarkin ku piştî buhayê dolarî berz bûy, sistî ketiye nava bazarî de û kirîn berev kêmbûnê çûye buhayê kelûpelan jî du hindî caran berz bûye. Çi pênevêtin her bobetekî li ser astê Iraqê hemiyê deng vede. Tenya li Herêma Kurdistanê destpêkê zerarê ser feqîr û hejarê heye. Çunkî buhayê dolarî bêjime te meselen 30% bilind bûye. Ew 30% jî teqrîben helwesan dê bilind ketin bazarê de. Çunkî ew buhayê tiştî heta nûke te dikirî meselen 12,000 e resen diçite 15,000 e. Her qet'e meselen cilkî dibêjîn 3,000 diçite ser. Eva tabiî zererê li feqîr û jorî diketin. Nisbet tesîrê tesîra serekî ya li hawlatî tê kirin bo berzbûna nirxê dolarê. Çunkî hawlatî eger mûçe xwe wergirî dînarî wergirîtin. Wextê wî mûçeyê tîn te bazarî de eger berî nike ew mûçe têra bêjin 40 roja kiribî nike paş têra 30 roja dê ketin. Çunkî tişt nisbekê 20 bêje 15 heta 20 sedê giran bûy. Ema dikandar dikandar mecbûr e yanî sera tiştî giran ketin. Tesîra mezin wesa bi dikandarî nakevîtin. Tesîra mezin hemî bi hawlatî û xelkê hejar e. Hawlatiyek din wê yekê te de diyar kirin ku serçem pêtiviyên jiyanê li welatên biyanî rewaneyê Iraqê û Herêma Kurdistanê tête kirin û ev biryara Banka Navendî ya Iraqê dê kawdanê neçaverekirî paşxoyînît. Ne ev dinyayê de nîne yekî pare xwe bê qîmet ketin yanî rasta pareyeke dinyayê de û dahatûyê te jî 99 sedê an 98 sedê ku dahatûyê te ji derve bêtin yanî tu dolar bikire. Yanî sînî jî parê xwe bê qîmet dike bes dahatûyê sînî teqrîben hema hemû sînî dike sîn dinyayê rê dibetin. Dinya bi xwe ew şa çê diketin dahatûyê heme şta nîkwî ye. Yê me em hat û çû çend bacanek û qesbek û ev ne em ê êdî xir em dolar dikirîn. Ji ber vayrusa koronayê ku li destpêka îsal bihayê neftê li bazarên cîhanê zor dakeftibû welatê Iraqê û dahatê wê bi tenê li ser firotina neftê bûye. Lewra Iraq dûçarî qeyrana darayiyê bûye û ji bo derbasbûn ji vê qeyranê dolar berz kir hember diravê Iraqî bêyî ku rewşa jiyana hewlatiyan berçav bihête girtin. Îsam Abdurehman, Badînan, Nahiya Şêladizê.